چەند ڕۆژێن بوری دل ڕۆژاوای کوردستانی مژاراکێن بوونا شەکرێ سپی گەلێکی دەهاتە بەحسکردن لە گۆری زانیاریên ku ji hin nişteciyên bajarê Qamişlo bi destora medyayî ya Rûdawê ketine serbarîkên bûna şekrê spî nirxê wî jî buha bûye. Bi gotina hin welatiyan jî piştî wê yekê di van du rojan de êdî şekir peyda bûye lê bi nirxekî buhatir. Lêkolerek ji bajarokê Girkêlêgiyê ser bi Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa vê mijarê dike. ئەلوزیا شەکرژی ئەفزێدەتری دە ڕۆژایە دۆرا دە ڕۆژای شەکر فرۆشگەهەیە گرکێلێگێدا پەیدا نەدبوو ئیرۆ سوکێدا هاتە بەلافکردن مەدید فرۆشگەها دفرۆتن نرخێوێنا بە 7,000 لێرەی سووری ئەوژی کیمی دۆلارێکی ژبەر سەدەمێنا بەلکی بلندبوونا دۆلارە ژبەر دۆلار دوا دە ڕۆژادا گەها 8,700 لێرەی سووری و ئەم بێژن نەبێژنجی بازرگانیژی ئەوژی ڕۆلەکێت لە ئیزن و شەکرژی دەرەوە تێب دۆلار تێ بگوتنا کەسێن کوژی قامش لە ژڕووداوێ ڕائاخەڤین ددەمەکێدا کو بەهایە پەرەیەن سووری گەهشتیە 8,705 لیرەیان لە بەرامبەر $1 ئەمریکی و شەکر بە دۆلار تێ هاوردەکردن کۆمپانیایە نەورۆز کو کۆمپانیایەکە فەرمی یا ڕێڤەبەریە خۆسەرە 1 کیلۆگراما شەکرێ سپی بە 6,500 لیرەیەن سووری دفرۆشە وهاژی یەک توورکێ 10 کیلۆ یê şekrê spî bi 62,000 لیرەیان difroşe. Dukandar û firoşiyar jî bi nirxên corbicor şekir difroşin. Êdî hin ji wan 1 kîlograma şekir bi 7,500 lîreyên Sûrî û hin jî bêhtir û heta 10 û 11,000 lîreyên Sûrî şekir difroşin. Krîza şekir li deverê ew nirxê lêreya Sûrî li hemberî dolar gelkî daketî nêzîkî 9,000 lîreyên Sûrî $1 dike. Ev jî dihêle ku bazirgan vê maddeyê cem xwe bigirin di pleya yekem de dipêre şerîketa Newroz ku ew wek bi aliyê serekeyî ji bo belavkirina şekir li deverê tevî ku li xalê xwe bela dikin ji 5 heta 10 kîlo şekir li ser her welatiyekî ya her malbatekê bi nirxê 6,500 lîreyên Sûrî lê baweriya min de têra xelkê nake û pêdiviya wê bi G9 ji bo wilo çareseriyek mayînde lazim e ji aliyê rêveberiya xweser ku ya piştgiriya vê maddeyê bikin bi awayekî xurt ku bihêlin nirxê wê neyê guhartin û ev jî zehmet ji ber ku bi dolar tînin û bi lêreya Sûrî difroşin. Rêveberiya Xweser ragihandiye ku rêveberiya parastina kiryar li Cizîra Rojavayê Kurdistanê komîte damezrandine. Erkê wan komîteyan serpereştîkirina mekanîzmaya belavkirina şekirê spî û çavdêrîkirina kêş û terazûya tûrikên şekir e li kompanyaya Newroz ku li gorî xişte û lîsteyên rêkxistî şekir li ser bazirgan, firoşiyar û welatiyan belav dike. Ew komîte wê çavdêriya ambaran jî bikin ji bo ku bazirgan monopoliyê di şekrê spî de nekin. Lêbelê bi tûrikên 1 kîlogramî wê keresteyê daxin bazarê û bifroşin welatiyan. Ew jî li gorî biryara hejmar sê ya desteya aboriyê ya rêveberiya Xweser derbarê serpêçîkirin û sizadana monopolkarê şekrê spî. Xalid Cemîl Mihemed, Rûda.